Li ser pêşketina hêzên Kurdî bi pêşdevaniya Firokeyên Rûsî li gundewarê Helebê, hin aliyên istixbaratiyên beyanî diyar kirin. Guhevrêziyeke berçav di navbera hêzên Kurdî û hêzên rejîmê de li gundewarê Helebê heye, dago bajarê Helebê dorpêç bikin. Ji aliyê xwe ve berpirsê pêwendiyên istixbaratî di rojnameya Me'arîf ya Îsraîlî de Yûsî Mîlman diyar kir ku armanca hêzên Kurdî di êrîşên xwe de li dijî hin ketîbeyên dijberiyê de dago alîkariya hêzên rejîma Sûrî û mîlîşeyên wê bike ku ber bi aliyê Helebê ve bipêş bikevin. Di rapora rojnameya Me'arîf de îroda diyar kirin ku armanca hêzên Kurdî ew e dago zemîna di navbera sînorê Iraqê de ta Derya Spî kontrol bikin. Rojnameyê da zanîn ku Kurd bi alîkariya Rûsya û rejîma Sûrî dixwazin zemîna bi sînorê Tirkiyê bixebin kontrola xwe de û tê zanîn ku Rûsya û rejîma Sûrî li dijî Tirkiyê ne û ev yek jî ji berjewendiyên hêzên Kurdî ne ku bipêş bikevin. Di heman demê de Yûsî Mîlman da zanîn ku li gorî raporên istixbaratî ku tevî beşdarbûna Rûsya di şerê Sûriyê de û êrîşên wê yên tund li dijî rêkberiyê lê dê çareserî li Sûriyê dûr be û dawiya şer li ser zemînê nexuya ye. Mîlman domand ku li gorî istixbaratên beyanî ku Rûsya hemû operasyonên leşkerî bi rejîma Sûrî û mîlîşeyên wê re pêk tîne û serbazên Rûsî jî li ser zemînê ji bilî firokeyan şer dikin. Li gorî raporê ku siyaseta Rûsya ku aniha li Sûriyê pêk tîne wek siyaseta ku Putîn li Şîşanê pêk tanî. Raporê domand ku Moskow amade ye bin pêkirinê di derheqê her tiştî de pêk bîne dago bigihêje armancên xwe yên siyasî û leşkerî. Ev ne cara yekemîna ku raporên beyanî hevrêziyê di navbera hêzên Kurdî û rejîma Sûrî de diragihînin û li gorî hin çavdêrên siyasî dibêjin dê hêzên Kurdî lîstik di destên Rûsan û rejîma Sûrî de be tago berjewendiyên xwe li ser piştawan pêk bînin û dibêjin jî gu ev ne cara yekemîna û ne ya dawiyê jî gu rejîma Sûrî û Rûsyan Kurdan dixapînin.